Wezîrê Karên Derve yê Fransayê Jean-Noel Barrot li Hewlêrê di konferanseke rojnamegeriyê de ragihand ku ew dê di serdana swê ya Herêma Kurdistanê de bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdî re jî bicive. Jean-Noel Barrot îşev gihîşt Hewlêrê û bi Serok Mesûd Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî re civiya. Jean-Noel Barrot û Serok Mesûd Barzanî di civînê de tekezî li ser serkeftina hewlên danûstandin, navbeynkarî û yekîtiya di navbera partiyên Rojavayê Kurdistanê de kir. Li gor nûçeyeke Rûdawê, Barrot her wiha bi fermî Serok Mesûd Barzanî vexwend Parîsê. Baregeha Barzanî li sedema vexwendinê ji bo beşdariya merasîma vekirina cihê ku ji bo rêzgirtina qurbaniyên hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê yên di şerê li dijî DAIŞê de li yek ji parkên Parîsê tê vekirine. Jean-Noel Barrot di konferanseke çapemeniyê de li gel Nêçîrvan Barzanî tekezî kir li ser xurtkirina pêwendiyên welatê Swê yên li gel Kurdan û Herêma Kurdistanê kir. Jean-Noel Barrot her wiha anî ziman, Bi Kurdan re gelek kar, ambarên me yên hevbeş hene. Di şerê li dijî DAIŞê de pêwendiyên me xurttir bûn. Wezîrê Karên Derve yê Fransayê Jean-Noel Barrot dê îro û sibê li Herêma Kurdistanê bimîne. Serdana wî ya ji bo Herêma Kurdistanê pişt civîna li gel berpirsên Iraqê ya li Bexdayê hat encamdan.